Hevserokê Pêwendiyên Derve li Rojavayê Kurdistanê Bedran Çiya Kurd, Amerîka û Rûsya li hemberî êrişên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê berpirsyar dibîne. Bedran Çiya Kurd li ser hesabê xwe li platforma X, Twittera berê dibêje, êrişên Tirkiyê beşek in ji şerê komkujiya hikûmeta Tirkiyê li dijî pêkhateyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û hewlek in ji bo xerabkirina jiyana wê navçeyê û proseya siyasî ya rêveberiya xweser seroketiya wê dike dibêje, Tirkiye dixwaze têk bide. Her wiha got, tiştê ku Tirkiye dike sûcekî şerê sûcekî şer e û divê li ser wan sûcan Tirkiye were mehkemekirin. Her wiha ji Amerîka û Rûsya jî xwest ku zextekê li ser Tirkiye bike ji bo ku wan êrişên xwe rawestîne. Hevserokê Pêwendiyên Derve yê Rêveberiya Xweser ji wan her du welatan ji Amerîka û Rûsya xwest ku pirsa êrişên Tirkiyê bibin Encûmena Asayîşa Navdewletî û bixin rojevê. Ev dîmenên zeviya Swêdiyê ya gazê li herêma Dêrkê ya Rojavayê Kurdistanê ye ku agirê balefirên şer ên Tirkiyê lê gur dibe. Ev jî kargeha çîmento ya Xirabhişkê li başûrê Kobaniyê ye ku dronên artêşa Tirkiyê ew bombebaran kirine. Ji Kobanî û Eyn Îsa heta bajarê Dêrikê li tevahiya bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê balafirên şer ên Tirkiyê bi dehan saziyên xizmetguzarî û sivîl wêran kirine. Li gorî zanyariyên ku çavkaniyên xwecehî piştrast kirine, di nava 24 demjimêran de hêzên Tirkiyê 18 saziyên xizmetguzarî û sivîl bombebaran kirine ku şeş wêzgehên elektrîkê ji Kobanî heta Dêrikê ne, sê aşên hêrtina genim in, sê wêzgehên neft û gazê ne. Du embarên genim in. Yek kargeha çîmento li başûrê Kobaniyê ye. Yek axurê xwedîkirina ajelan li Kobaniyê ye. Yek dibistana fêrkirina ajotina otombîlan e. Yek kargeha helawê li Qamişlo ye. Ji Amûdê ku têkdana wêzgeha wê ya elektrîkê bajarok bê elektrîk û bê av hiştiye, welatiyek ji tora medyayî ya Rûdawê re axivî. Roja Amûdê xwe daxivim xemgînî gelek giran dilê me de ye. Qedera me ku sînorê me bi hovara be û xwînijara be em hêza xwe dibînin û ka ku çi qasî karibin qehrê zulm û tehdeyê li mirov bikin. Ez ji Amûdê xwe daxivim piştî tomabarandina do ge em bê kehreban in û em bê av in heme bajar û bajarokê ser sînorê Tirkiyê. Ji bilî saziyên xizmetguzariyê, hêzên asmanî yên Tirkiyê malên sê welatiyan li bajarokê Dirbêsiyê, û çar rêbendên esayîşê li herêma Cizîrê, Eyn Îsa û Kobaniyê bombebaran kirine. Hisên Omer, Rûdaw. Li ser van êrişên ku çûne ser Rojavayê Kurdistanê, Rêveberiya Xweser ragihand ku Tirkiye ji 13 vê mehê ve yanî ji du rojan û heta îro 73 êriş pêk anîne, yanî 73 caran êrişî Rojavayê Kurdistanê kiriye, di encama wan êrişan de şeş kes birîndar bûne. Li gor daxuyaniya rêveberiyê, Tirkiyê pênc wêstgehên petrolê yanî mihefteyê petrolê û gazê bombebaran kirine, heft wêstgehên kehrebê bombebaran kirine. Ji ber bombebaranên Tirkiyê li Kobanê 400 gundên wê kehrebe hatiye birîn. Ji ber bombebaranên Tirkiyê li Amûdê 90 gundên wê bê kehrebe mane. Her wiha 70% kehreba Qamişlo hatiye birîn. Kehreba li ser Tirbespiyê û 190 gundan hatiye qutkirin. Şeş welatî li Amûdê û li Dirbêsiyê birîndar bûne û pênc rêbendên asayîşê jî ji aliyê Tirkiyê ve hatine bombebarankirin. HSD jî daxuyaniyek da, îdiayeke Wezareta Berevaniya Tirkiyê red kir û got, di bombebaranan de tu şervanên wan canê xwe ji dest nedane. HSD dibêje, bi belavkirina wan nûçeyên ne rast Tirkiye dixwaze bêje ku ew êrişî cihên serbazî dike û bombebarankirina jêrxaneya sivîl û navendên xizmetguzariyê, komelgehên niştecîbûnê û çavkaniyên nanê xelkê jî vedişêre. Hêzên Sûriya Demokratîk êrişên Tirkiyê bi balafirên şer û dronan şermezar dike ku tê de wêstgeh û dezgehên enerjî û kehrebê hatine ji nav birin.